Ew al ne hizbekê dimesilîne, ew al ala me Kurda tevayê. Ji ber vî hawî jî ew tiştê ku gibû tiştekî ne dirust e û em bi hêvî ne ku ge em nedin pey dijmin û em nebin kole ji xelkê re û em ji vê xewa xwe rabin. Bes e, ez vî tiştî şermezar dikim. Ev al sala 1922 a di serokatiya Ehsan Nûrî Başa çayê Ararat hatî çikandin. Ev al ala her çar perçeyê Kurdistanê ye. Bil'ekis wextê ku hicûmî alê kirine, hicûmî xwe kirine, yanî xwe xwe kêm kirine di nav alemê de, di nav dijmin de. Çar perçeyê dijmin hene. Yanî ev ev dijmin dixwaze vê alê wenda bike. Em di îca bi destê Kurda jî em vê alê wenda bikin ev tişkî em gelkî şermezar dikin yanî. Ev alaha berhemê çendî şoreşên mezin û gewre ye di dîroka miletê Kurd de. Ê min bi ramanê min, bi gomanê min çi kesê ku dijminatiyê vê alaha nêre dike ti hest û helwestê wî û girêdana wî bi kurdayetiyê re tune ye. Ew ewê kesê av avêştin ewa jî raşba wê alê. Betîbar sihka me tev de ye. Em hemû heme her rojekê me keve bin vê sehê de. Eger di vî wextê de al bi rengereng bin, bes illa me rojek were em hemû bikevine bin ala rengîn de. Yanî elim pêş ketina, elim kêfa xwe têne vê vê alê çi ji wa kiriye. Tabi ew alem hîne bes vê ala ne çi ji wa kiriye. Ev ala nake, îtîbara wê nake li dewletê Ewropî, li dewletê elemî çêbûye û yê me em Kurd Hinek ji me Kurda hene vê ala hinekê darpêş dikin. Em bîn cihê şermezariyê û karekî xirab e û ev nake. Ev ne di ber Kurdiyê de dike û di ber.